Pitir ji 20 baxçe û park li nava senterê qezaya Agirî de hene. Lê pitiriya wan metirsiya ji navçûnê li ser e û ev baxçe jî nebûne cihê mifayê ji wî welatiyan, bi taybetî zarokan. Em têne êreş, êre gelek bê sebr e. Em ser xweşiş lêre namayîn, xirdar û tişt lêre tişkestîne, lebit xweş lêre nîne. Xwedanê avê jî ew ê lêre ev e çend sal e ew nehatî tev êre, êreş çi giya lêre niye xwe pê topanê bikin. Ev e pênc çar pênc sal e ke mala me li êre û em hez dikin êre xişxişûk û Çêkeneve û giyoy av den û doro çêkeneve. Bêguman her taxekî parkek lê hebît ji bilî hindê ku dê bite ciwaniya taxê û mehalê xelk bi xwe îstîfade lê ken ew darûbar xwarinê û hewayekî paqij bo xelkê çêdiket û cihê gul û giya her jiyan e. Geleke ciwan e geleke mufadar e. Xwezî li hemû cihekî hemû taxekî parkek heba. Da hem sîmayê taxê ciwan ba û hem xelkê bi xwe mifalê wergirtiba. Ragihandina Serokatiya Bajirvaniya Akrê diyar dikin, ji ber nedabîkirina avê ji bo wan ji layê Rêveberiya Ava Akrê mezintirîn girêft ji bo wan dirûst kiriye. Li sinûrê Bajarvaniya Akrê bijîn çend gerekeka baxçe lê hatine dirûstkirin lê hevwelatî ta rodeyekê harîkar nîne bo wê yekê ev baxçe û kelûpelê di nav baxçê de bihêne parastin û dîsan jî wekû pêdivî me fermanber nîne ku Çavdêriyê li van baxçeyan bikin û nebûna budce û kêmiya avê bêjîn ku bo bajarvaniya Akrê nayê terxankirin ku ev baxçe bihêne vejandin. Welatî dibêjin pêtivî ev baxçe bêne nûjenkirin û bêne avdan da ku welatî mifayê ji van baxçan bibînin û pitiriya wan jî beriya qeyrana darayî hatîne dirûstkirin û kes jî çavdêriyê li ser van baxçan naket. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.